Tommaso Campanella, filozofekî İtalî ye. Bi vekolanên xwe yên li ser xwezayê navdar e û wekî rêbazekî ewledar ji lêkolîna ezmûnî bawer kiriye. Di gor nêrîna Campanella di mijara hilbirandina zanînê de rêya tekane ezmûn e. Her wiha di hereqê Xwedê de rêya bidestxistina zanînan heke yek pirtûka pîroz be, a din jî vekolandina xwezayê ye. Gotiye ku xweza peyker sî û dengvedana Xwedê ye. Di Ütopya xwe a bi navê Welatê Rojê de dewletekî îdeal pêşnûma kiriye. Campanella di vê berhema xwe de dewletekî îdeal pêşnûma kiriye. Rêvebirên dewletê filozofên dîndar in ku ji gelek aliyan ve baş hatine perwerdekirin. Hemû mirov bi hev re Xwediyê hemû tiştî ne. Bulkiyeta hevpar heye. Mirov di rojê de 4 saetan dixebitin. Dema mayî jî ji bo huner, xwendin, nivîsandin û bêhêvedana rûyê xwe derbas dikin. Berhemên Tommaso Campanella evin Welatê Rojê, helbest, metafîzik û teologya, ango dînnasî.